Astana, Soçi û Cenev, ji bo hevdîtin û civînên li ser Sûriyê û Rojava van her sê bajaran dengvedan. Lê dengvedaneke bêxêr ji ber ku hemû civînên wan ne serkeftî derbas bûn û bê encam dawî bûn. Weke tê zanîn, Rûsya, Tirkiye û Îran ev her sê dewletên xwedê gravî garantör û xêrxwazên Sûriyê ne, li Astana 14 civînên ne xêrê û ne bi oğir û lewma ne serkeftî pêkanîne, îce niha ew ê dewama van civînan ji bo xêrxwaziya Sûriyê û ji bo pirsgirêkên wê çareser bikin, ew ê civîna 15-an li Soçî çê bikin. Ji xwe herkes zane ku van dewletan rast nabêjin, ji ber ku ne xêrxwazin, belê şerxwazin û ne ji bo berjewendiyên Sûriyê yan welatiyekî din yan jî gelekî li hev dicivin. Berova jî ji bo berjewendiyên dewletê xwe dicivin û bazarê dikin. Ji vî alî ve jî di siyaseta wan de aliyên nakok ji aliyên hevbeş pirtirin. Lewma civînên wan jî serkeftî nabin û ew ê ya 15-an jî û ya 16-an jî nikaribin serkeftî bin. Li ser Sûriyê bigiştî li ser Rojava bi taybetî siyasetên van dewletan cuda cuda ne. Her yek ji wan dixwaze para mezin a Sûriyê dest bixe û bixin. Yên ji destpêkê ve li xaka Sûriyê û Rojava xwedî hêz û xwedî gotinin Amerika, Rûsya û Îranin. Vê dawiyê Tirkiye jî kirin hevpar û dagirker. Lêweke xwedî îrade û gotin hêza derve Amerika û Rûsya ne. Tirkiye bi temamî li gorî Amerîkayê, Îran jî bi giranî li gorî Rûsyayê dimeşe. Bi taybetî li ser Rojava li gorî siyaseta wan eşkere ne gelekî ji hev dûrin. Her du jî dibêjin em îradeya şoreşa Rojavaya gelê Kurd nas dikin. Rûsya bi sîstayî bêjî dibêje xweseriyek çandî. Amerîka jî hema hema dibêje weke statuya Federeya Iraqê û herwekî din. Herçendî rastiya rêveberiya xweseriya demokratîk heta radeyekê tê qebûlkirin jî lê herkes an hêz an dewlet objektîv li gorî berjewendiyên xwe şîrove dikin û wisa siyasetê dinemeşandin.